Êvar baş temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernama me ya duyem Futbol Şîrove. Temaşevanên hêja îşev dîsa em ê bi şîrovekarê me Elî Fikrî Işık re li ser bûyerên sporê yên Ewropa ê Kurdistanê şîrova bikin. Elî Fikrî Işık xêr hatî. Nav xêrê de bê merheba ji temaşevanê me re. Kek Elî heftiya bihurî çawa derbas bû? Ama war giştî tu piçikî ama çend saniya bêjî. Yani ez qenaetê xwe şexsî bêjim, bi rastî jî ez gelek kêfxweş im, şanaz im ku bernameyeke wiha bi zimanê min dest pê kiriye û ez zanînê xwe yê derheq li ser futbolê de bi alîkariya vê bernameyê û vê medyayê yeko yeko diyar dikim. Ev ji bo min ciyekî kêfxweşî ye. Ji dervayê min jî bertekên gelek xweş xwe gihandine min. Gelek kes memnûn in ji vê û bi rastî jî gelek kes dibên di vî barî de gavekî derengmayî ye. Lê ez jî dibêjim ji xwe em di kîja gavan de dereng nemane. Her derê me derengmayî ye. Ne tenê jî temsîliyeta me jî hebûna me jî derengmayî ye. Ji xwe em dereng ketine lê vêga em ji nû ve dest pê dikin. Erê em ê dest pê bikin. Elî Fikrî Işık ez dixwazî em ê ji temaşevanê me re îro em ê behsa çi bikin ez hinkî çend bi çend têbîniya wan bêjim. Dîsa wek hergav em ê tîma me yê netewî Dal Kurd analîz bikin bi awakî fireh gelo ji bo çi Dal Kurd van maçên dawî qezenç nake. Û piştî wî em dikar diviya Amed Spor kongra xwe li dar xistana. Lê bawerim texîr ket em ê sebebê wî bikolin. Dûvre li Ewropa ber bi dawiya lîga tê maçên dawî tê leyistin. Em ê piçek behsa şampiyonên nû bikin. Herî dawî jî em ê hinek behsa futbolîstek efendî û navdar yê cîhanê em ê hinek behsa wî futbolîstê bikin. Kek Elî Fikrî Işık heftiya borî me gotibû ku em ê di bernameyên xwe yên pêş de li ser hinek mijarên cuda ji alî ji bilî futbolê û sporê jî biaxivin ger zimanê sporê yê Kurdî be ger jî tesîra futbolê ya û sporê ya li ser netewebûnê. Bi rastî di vî mijara duyem de gelek daxwaz hatin ji me hinek kes dixwazin beşdar bibin dixwazin ku em vê programê amade bikin û dixwazin bi kêfxweşî temaşe bikin. Yek ji wan jî bawerim heftiya bihurî Salim Çeliker bû ez wî nas dikim dizanim li ser netewepereziya Kurdî lêkolîn jî dike pirsek kiribû me bersiva wî nedabû belkî hinkî aciz bibe. Dixwazî em beriyakî derbasî programa xwe bibin, bernama xwe bibin, em ji pirsa wî dest pê bikin, pişta derbasî naveroka xwe îro bibin. Kek Salim wisa pirsî bû, tesîra futbolê li ser netewebûnê heye gelo? Belê ku ez vê pirsê bibersivînim, ez lêborînekê ji Kek Salim Çelîker dixwazim û ya dinê lêborîna xwe ji hemû temaşevana dixwazim bela ku di vir de ez pirsê wan nabînim. Yanî bela ku ez pirsê wan nabînim loma derfetê bersîvdayînê jî nîne. Ez ji te rica dikim ku tu dibînî hema bibire û van pirsa pirs bike. Min nedîtibû vê dawiyê hatibû. Min nedîtibû vê dawiyê hatibû. Bibersivînim û bira bernameya me wiha biherike. Helbet ev pirseke gelek girîng e lê mixabin em Kurd, Kurdistanî ya jî netewperêzê Kurdistanê em dîsa gelek dereng hay ji vê pirsê bûn. Gelo têkiliya netewbûnê tenê bi ramana siyasetê ve girêdaye ya jî netew bi hemû dînamîkê xwe ve netew e. Heya vêga me digot. Netev netevî, netevîbûn, netevperezî têgeheke siyasî ye ji wataya siyasetê pêk tê û ji xwe sînorê wê ev e. Lê mixabin ev tiştekî xelet e. Netev tevî hemû dînamîkê xwe, bi hemû faaliyetê xwe, bi hemû pratîka xwe, bi hemû saziya xwe dibe netev û ew kesên vî netewî van dînamîka diparêzin dibin netewperest. Loma ku faaliyeteke sportîf li wî welatî, erdnigariya wî welatî, li ser erdê wî welatî, di nava wî çandî de pêk were, asta wê çi be bila bibe, ew daxîlî têkiliyên wî netewî bi xwe ye. Lê mixabin ku aqil tiştekî nas neke, mejî tiştekî nas neke, ew tişt tune ye, divê pêşî mêjî nas bike. Loma sînorê ramana me, sînorê ferbûna me bela ku gelek teng bûn, bi gotineke dinê tenê ji siyasetê îbaret bûn, me ev tişt nedidîtin. Û gava em bi çîroka dinyayê dinêrin, gelek neteva netev perestiya xwe, netevpareziya xwe bi van faaliyetê xwe jî gur û geş kirine. Nexasim piştî şerê Îspanya ya navxweyî di sala 1936 a de ku di 1938 a de qediya û Franco sosyalîsta demokrata têk bir û dîktatoriya xwe înşa kir, di neteva di şêwaz danî ber xwe. Katalonya. Mînaka şampiyonê nû yê Tirkiyê Başakşehîr ku Erdogan pê şanaz e pê pesnê xwe dide ava kiriye. Ev jî mînakek wek wî ye bawerim. Helbet yanî ji xwe futbol ku dibe tîma netewî watayeke wê heye. Wataya wê jî tenê bi serê xwe netev perezî ye ji wê pê ve nayê ti manê. Ev pêşbirkên nav netewî di van pêşbirka ve gava tîmên netewî têne ba hev her kes tîmên neteva xwe diparêze ê bi şiklekî xwezayî dibe neteveparest, neteva xwe diparêze. Loma gelek têdikir darin. Batekek Elî Fikrî Işık, ez zanim ev mijar gelek dirêj e, kûr e. Hin hevalên me li serê lêkolîn dikin. Soz dane me ku ew ê werin di vê bernameyê de behsa vê mijarê bikin. Loma jî heger bi îzna te be em derbasî rojeva xwe bibin. Tu çi dibêjî? Helbet bi îzna min e lê çîroka min nîvco ma. Ew çîrokeke balkêş e. Loma dixwazim ez vê çîrokê bidomînim. Çîroka Baskiya û çîroka Katalonyayê baş dizanim. Piştî 1938 gava ku ev her du netev jî têk çûn tevlî temsîlciyê xwe, Katalonya berê xwe da kilîsa xwe. Di wir de yanî kilîsa xwe û stadyuma xwe. Di kilîsa xwe de giranî dan ser zimanê xwe, fêrî zimanê xwe bûn û di stadyumê de jî hefteyê carekê, 15 roje da carekê ew hêrsa ku di dilê wan de ya ku li hemberî Franco wêya bi olan dan. Loma hevgirtin tu mudayî min nava têkiliyek de bûn. Yani weke ku tê 15 roja carekê mîtîngekê çêkî. Vêga siyasetmedarê me ji bo sê çar kesan bîne bar hev yanî xebateke wiha pir û gur û geş dikin çar kes nayên li bar. Lê 15 roja carekê hema li Diyarbekir qederê 20,000 kes têne ba hev. Ev çi ye? Ev derfet e. Mesele ku temas be, mesele ku temasa yekî dinê be, aha a futbol vî derfetê dide te. Ku tên naveroka wê jî li gora xwe biafirînê, hinga ew futbol xizmeta te de ye. Xizmeta Franco de bû jî. Lê kete xizmeta Katalonya jî, kete xizmeta Baska jî. Vêga du îkonê wan hene, yek Barcelona û ev Katalonya temsîl dike, yek jî Atletico Bilbao ev jî Baskiya temsîl dike. Ê piştî 2010. Li Kurdistana Bakur jî êdî futbol bûye hêzeke weke siyasetê bandoreke wiha gur û geş li civaka Kurdistanê dixe. Nexasim piştî 2015 piştî wan facia hendekan, xendekan ku siyaseta legal lewaz ket, bawer ke însiyatîf kete distê alîgirê futbolê. Ew çûn di stadyuma de doza xwe kirin, xwe nîşan dan. Ev çi ye? Ev têgeheke ku ji rihê netewbûnê ye. Di vî rihî daxilî netewpereziyê nekî, ew netewpereziya te kêm e, qels e. Werhasil min di vê baxçeyê de min ev tişt got, dû û dirêj e, ez jî dixwazim bi kesê pispor re di vî warî de biaxivim. Ê baş e. Em ê di rojên pêş de li ser vê mijarê bi awakî firek bisekinin. Kek Elî Fikrî Işık dixwazî hema em derbasî pêşiyê Dal Kurdê bibin, ji Dal Kurdê dest pê bikin. Heftiya borî me Dal Kurd bi awakî fire analîz kir. Tu li ser Dal Kurdê jî dinivîsînî li ser vê berpirsê tîma Dal Kurdê ji te re nameyek şand. Dixwazî ez wê nameyê bixwînim ku dibê tu di hinek wara de neheqî li me dikî ji te re wer dibêjin. Ka tu yê çi bêjî ji bo vî tiştê? Belê temaşevan hêja berpirsê tîma Dal Kurdê Alan Cem Doğan wiha nivîsiye ji Elî Fikrî Işık re. Silav, ez wek te nafikirim û ez rexneyên te jî ne di cî de û ne jî çêker an te mafdar dibînim. Dalkurd di vê sezonê de tîma herî ciwan a Lîga Yekem ku bi budçeya herî kêm a sê salan hatiye damezrandin e. Di dema avakirinê de nêzîkî 20 lîstikvanên nû girtiye kadroya xwe ya îsal û piraniya lîstikvanan hîn şeş maç jî neleystiye dibêje. Em werin ser leystikê û puanên ku heta niha hatine bidestxistin. Dalkurd bê ku fersendê bide raqîbê xwe di her maçê de leystika xwe daye qebûlkirin û xwe nîşan daye. Heke sê leystikvanên pêş hinek bi efektîv bûna, puanê me niha dê 11 bibûna. Tu çi dibêjî kak Elî Fikrî ji bo van tişta? Bi rastî jî destpêkê de ez rêzdariya xwe diyar bikim ji bo kek Alan Can ku eleqedar eleqe nîşan daye û bersîvek nivîsandiye û şandiye. Ev têkiliyeke nûjen e, têkiliyeke şaristaniyê ye, têkiliyeke ku divê hebe. Divê ku ne weke ku du ker bi hev re biaxivin û her kes li tembûra xwe ke. Tiştekî wiha nabe, nayê qebûlkirin jî. Loma gelek bi qîmet e ev rexna wî û ez gelek rêzdar im ji bo vê rexnê. Lê weke ku wî jî di hevoka xwe yê pêşî de gotiye, ez jî weke wî nafikirim. Bela ku em behsa du tiştên ji hev cuda dikin. Yanî rexnê min ne girêdayî budçeya Dalkurdê ye, ne girêdayî performansa lîstikvana ye an jî lîstikvanê ciwan ya jî ê kal in. Ez ji xwe min qet behsa wan nekiriye. Helbet haya min jî ji xezîna Dalkurdê heye ku xezîna wê çiqas lewaz e û dîsa haya min ji Dalkurdê heye ku îsal lîstikvanê xwe 90% ciwantir kirin. Lê divê ku em tiştekî ji bîr nekin, asta te çi ye? Asta te super etan e. Ti pêşbazekî super etan î. Loma li gazina negere, li budçê negere, li lîstikvanê ciwan nenêre. Ev ne sedem in. Ya duduwa giraniya min ser çi ye? Li ser tarza leyîstikê ye. Yanî ji alî prensîba ve ez rexne dikim. Ji xwe hê min xwe daxîlî nava performansa yeko yeko futbolciyan jî nekiriye û ez nakim. Çima nakim? Li gorî bîr û baweriyê min leyîstikeke temam kirî tine ye ku rebenê futbolîsta vê leyîstikê şaş dilîzin ya jî rast dilîzin. Însan nikare hukmekî wiha bike, bela ku leyîstik tune ye. Ê ku leyistik tune be ez nikarim lîstikvana ji hinek kar û bara mesûl bigirim. Loma min berê xwe daye rahêner. Edvin ey rahêner min şeş maçê te temaşe kiriye. Van şeş maça de lîstikeke te yê hevgirtî yekpare yanî ji alî êrîşê û ji alî bergiriyê ku di tu mudayên di her maçê de pêk tînî nîne. Ha werin em di vir de hûr bibin. Werin em di vir de gotinê xwe bêjin, em di gotina hev xin. Her wek çawa dibêje lîstikvanê me nû ye, di beşa duyem de jî qebahet di maç hekemê maçê de dibîne, dibê hekem puanê me dizîne dibê wiha dibêje. Ez sê puanên ku li Sûnsvalê hekem ji me dizî hesab nakim, lê dîsa jî dibê wê di encamê de 11 12 puanê me hebûn eger lîstikvanên me hinek jîr bûna dibêje. Yani sê tîmên ra ji bo vê çi dibêje yani ji bo hakima divê hakim yani di rexneya hakimên Swêdê de birêz bi heq e. Ez jî bi wê re me lê rexneya hakem ne sedemek e. Çünkü hakem biryarekê dide maç not dide. Ku di pênc deqa de carekê golekê bavêjî di maçekê de dikarî 18 gola bavêjî. Loma weke şiroveyên ya ji rêvebirên Tirka bûyera maçê serî heya binî bi biryarên xelet ê hakema ve girê nedin ev nexweş e. Yani ev ne ne rexneyekî cî de ye. Her wiha ji bilî lîstikvan û hakima di nivîsa xwe de nîşan daye ku tîmên ewil ku wan li hat lîstine tîmên xurt bûne vana dibêje yanî dibê sê tîmên ji nav seş maçên ewil ku Dalkurd bi wan re leyîst ew niha di rêza ewil ya tabloya puanan de ye dibêje. Yanî dibê ku raqîbê me xurt bûne dibêje. Yanî em derketine hemberî sê tîmên nû yê lîgê û di her sê maçan de jî me maçê bi rê ve biriye, me du puan girtiye, du puan jî hekem ji me diziye dibêje. Tu çi dibêjî? Di vir de dîsa em erê bi Kurdî diaxivin lê kifşe ku em heman watayê li hevokê xwe siwar nakin. Mesele ne ku pêşbazê te, raqîbê te xurt in ya jî lewaz in. Mesele tu çi dikî? Pirsa min ev e. Yanî pêşbazê te xurt bin jî, lewaz bin jî di nava wî 90 deqeyî divê ku tu ji aliyê bergiriyê, aliyê qada navîn û aliyê êrîşê hinek kar û barên plankirî tu pêk bînî. Tê carna serkeftî di wan kar û bara de, carna jî pêşbazê te, raqîbê te derfet nadine te ku tê pêk jî bînî. Lê ev tiştekî wiha, israreke wiha û îstikrareke wiha di lêstikê de nabîne. Loma yanî pêşbazê me xurt bûn û nizam çi bûn, yanî ev ne gotin e. Yanî em behsa wê nakin. Divê ku em ji hev baş fêm bikin. Ez dibêm weke stratejî, weke taktîkên ramanî di lêstikê de lêstikeke Dalkurd ku tim û dayim di her pozîsyon de tetbîq bike nîne. Nîne. Ya. Erê. Di dawiyê de van rexnê ku tu dikî wisa dibêje divê ez nizam tu çiqas nêzî Dalkurdê lê bi baweriya min tu neheqî li Dalkurdê dikî ku avakirina vê tîmê bi vê budçeyê bi van îmkanan ava bûye divê. û silavê xwe ji te dişîne. Ez jî gelek silavê xwe ji re dişînim. Bi rastî jî gava di 2010 vir de ez her maçê Dalkurd dişopînim û her maçê wî dinivîsînim, ez wiha bawer im di serê vê ser navê vê dinyayê kesekî ku weke min di derheqî Dalkurd de nivîsandibe û xwendibe jî ez dibêm gere nîn be. Û eybek ez bêjim vêga pirtûka Dalkurd ku ev tirkî dinivîsînim navê wê ye Dalkurd bir Kürt Masalıdır 350 rûpelê wê jî qediyaye. Yani ev ne gotineke ku ez çiqas. Te got navê çi bû? Dalkurd bir Kürt masalı. Dibê em viya bikin Swêdî jî. Erê. Erê, baş e. Ez gelek kêfxweş bim. Mesele ku ew dibêjin weke rêvebir ew meselê xwe çawa çareser dikin û çawa zanînê xwe bi hev re digihînin, erê bela ku ez ne di nava wan pêvajoya de me, zanîna min derheqê van zanînê taybet de helbet nîne ku behsa çiqas nêzîkî ji vir mebest ev be, belê wela ez dûr im, xwezî ku hefteyê carekê birêz li min bigeriyana û weke agahiyekê derheqê Dalkurd de min bêtir fêr bikirana. Înşallah wê di rojên pêş de li te bigere yan jî mesajek bişîne ji te re, nêrînên te jî bigire ber ber çav. Erê, di vir de dixwazim tiştekî bêjim weke bangaziyekê, bangekê. Yanî di vê bername me de navê kê derbas dibe, derfeta wî kesê heye ku ha di vî deqê de jî xwe bigihîne me û xwe girêde û xwe biparêze. Yanî em wiha karekî qorsanî nakin, karekî ku em lêxin û birevin na. Ev ekran ji her kesî re vekiriye û dikarin werin bibine mêvanê studyoyê jî û em wiha li nava çavê hev binêrin û em bi hev re dîsa têkevine nava vê danûstandinê. Baş. Baş em nameya wî li dû xwe bihêlin em derbasî maça dawî bibin. Elî Fikrî Şik maça dawî bi dewrên cuda hate lêstin. Dewra ewil Dalkurd 68% xwediyê topê bû yanî xwediyê pozisyonê bû. Hinek pozisyona jî bi dest xistin, îmkan jî bi dest xistin lê bi ser neketin. Lê çi bû ji Dalkurdê? Ji nişka de dewra dudiya ew pozisyon daket 30%. Û di encamê de maç du do qediyan lê bi golekî deqa dawî de maçê bi puanekê xelas kirin. Ji bo çi war bû yanî? Pêşbazê Dalkurd ku ez vêga navê wê nikarim telefûz bikim bela ku Swêdiya min tune ye katib xêra xwe navê wê telefûz bike ji min re. Çi? Kî kî qesa te kî bû? Rakibê Dalkurd navê rakibê Dalkurd. Aha Yonşîle Yonşîle Yonşîle. Yonşîle. Yani ew Mer jî zor e navek pir zehmet e. Erê erê. Erê navek pir zehmet. Tercîha wê tîmê bû. Yani wê tîmê top gok ji Dalkurd re hişt. Yani ev şiklekî modelekî lêstikê ye. Tu topê ji pêşbazê xwe re, raqîbê xwe re dihêlî û tu li dû kontra ataka digerî. Ev jî şêwazek e, ev jî modelek e lîstika futbolê ye. Rakîbê Dalkurd bi zanebûn top ji Dalkurd re hişt. Bela ku top ji Dalkurd re hişt ev reqama 68% wiha derkete holê. Ya diduwa ya girîng gelo Dalkurd vê topê li kur digerand? Yanî di ciyên xeternak de ciyê ku gol bavêjin ya jî bergirî wiha li dereke dûr di nava xwe de ji qebla tirka ve al gulum vêr gulum bide min bistîne. Yanî tu wiha jî bilîzî dîsa wê ev reqam derkeve holê. Mesele lêstikeke bandorkêr e. Bela ku lêstikeke bandorkêr nîn bû, dewra di dua de pêşbaz du gol avêt û bi pêş Dalkurtê ket. Dû re Dalkurt weke çavê xwe bigire û êrîşê neyarê xwe bike, her tiştî da ber çavê xwe, ew jî du golê din jî avêtin û beramber man. Di vir de ya girîng çi ye dîsa? Vir de ya girîng ew tiştê ku em dixwazin yanî ew leyîstik, ew duzena leyîstikê, ew tertîba leyîstikê. Ya dalkurt weke stratejî, weke taktîk ne li holê ye. Ku ne li holê be, encam ne girîng in. Vêga gelek kes dibêjin belkî bela ku dalkurt têk diçe ez van rexna dikim. Na! Ez van rexna ji encama azad dikim. Bê encam. Bira Dalkurt leyîstikeke xweş bileyîze û tu midaîm têk here ez ê dîsa pê şanaz bim. Çunke ez zanim ku ku em ne xwedî leyîstikeke xweser bin serfirazî nayê. Hêvî nîne. Hêvî leyîstikeke xweser e. Baş e. Wexta em werin ser futbolîstên Dalkurdê em ji kaleparêz û parastinê bi dest pê bikin. Dema Yongşîle gola xwe yê duyem avêt min temaşe kir yanî 8 heb lîstikvanên Dalkurdê di nav qada qelê de bûn û 4 heb ê Yongşîle hebûn. Tu yekî ji wan jî lîstikvanên raqîbê xwe markaj nekiribûn û camêrekî ji ortê derket û serî lêda gol avêt. Yani ev markajkirin kurê min 10 saliye diçe futbolê 10 saliye wan fêrî vî tiştê dikin. Yani tu çi dibêjî yani çima ewqas Evet bela ku defansa yani bergiriya Dalkurd ne bi rêk û pêk e ew hinek wezîfên ku di gokên sekinîn de weke korner weke free kick de bê kî çi bike bi kîja planî bike ev ne kufşin. Erê ez weke şaşîtiyekê tiştekî ji holê rakim li hemû dinyayê di nava leyîstikê de şêwaza markajê rabûye. Şêwaza parastina herema jî hêdî hêdî radibe. Lê di qada cezayê de di wê qadê de mînak gava kornerek tê avêtin ya jî gava free kick tê avêtin di wir de divê tê bi du şiklî tev bigirî. Yek ya tê yeko yeko markaj bikî ya jî tê herem teng bikî. Yani parastina heremê xwe yani ya qata cezayê weke ku te got di wê golê de yani kesî ew kesê ku wê wî serî li wê topê xwe kes pê re jî ji xwe xwe nepekand. Kesî em bêjin bedena xwe weke sîper jê re nekir. Kesî wî rehetsiz nekir û wî ji camê got tek lê xist gol avêt. Gava ku em dibêjin leyîstik nîne em behsa van prensîba dikin yani em behsa hunera nakin. Em behsa tiştê ku hunera naxwazin ya û markaj yani qada na ewkê de cezayê de gava kornerek û free kick tê avêtin di vir de hinek kar hene û ev kar meziyetekî naxwazin. Ev kar hunerekî naxwazin. Divê ku tu zilamê xwe bigirî ji qewla wî şirovekerê Tirk dibo ku here camiyê tê jî pê re here camiyê. Ev di wir de ji bo wê pozisyonê karekî wiha ku bi tê sedemê nayê dewirkirin. Lê mixabin ku bala te ne ser van bin wê tîmeke wiha lewaz du gola jî bavê jî te. Mesela gola pêşî jî yani çi bû dizanî ku pêşbazê te yani te rahînerê te nerê ya rahînerê takıma dinê çi stratejî hilbijartiye. Hê dibê gotinek heye divê ku rahîner leyîstikê bixwîne. Topê ji te re dihêle, çima topê çima ji te re dihêle? Topê ji te re dihêle ku tu jî bi ser wî de werî û tu paş ve jî heremê fire bimînin û di wir de kontraya çêkin. Camera wan kir, kirin, gola pêşî jî wiha hatine avêtin. Ê ka tedbîra te? Tedbîr tune. Ê ku tedbîr tune be leyîstik jî tune. Gava ku ez dibêjim leyîstika Dalkurd tune, merivê xerab ez dibim. Ê bavo bira ew xerabî weke toka şeytan di stûyê min de be, ez ê bêjim. Wala lêjtika we tune ye û heya ku hûn lêjtikeke ava nekin jî rexnaya min î girîng wê ev be. Ê baş e ji bo lîstikvanên forvetê û qada navîn performansa wan yanî birê ew berpirsê Dal Kurdê wî bi xwe jî qebûl dike ku forvetên wan ne pir zîrek in ji bela wî nikarin gola nikarin bavêjin nikarin maça qezenç bikin. Tu çawa dinirxînî? Vêga futbol bi 11 kesa tê lîstin û sê herem in. Divê ku tê her tiştî pênase bikî. Yanî ne kêfî ye. Wê top ji qaleban çawa were bergiriyê milê rastê yan ji milê çepê. Gava top hate bergiriyê milê çepê yan ji milê rastê wê bergiriyên navendî ji wan re dibe sportîv ew ê çawa ji wan re bine alternatîf wê hemû bi hev re çawa meqer qet bikin yanî meqerê li paşan xwe binerin û wê bi pêş ve herin. Ê ku vêga ev tune bin hinga futbolîst hemû tenê bi serê hunera xwe dimînin. Li hemû dinyayê jî Erê du şikil heye. Yanî futbola plankirî, duzenkirî, sîstematîk û futbola girêdayî hunera lîstikvan. Ê ya Dalkurdê de hunera wan ê mixabin hunera wan jî gelek kêm in. Nexasim forveta Dalkurd ne nizanin şuta bavêjin. Ne Kek wextê me jî diçe hîn mijarên me pir hene em wek Kurd em zêde jî neçin ser dal Kurdê ka em binêrin hela heya niha heft maça lîstine heft puan stendine di rêza hefta de ne ka em binêrin tê çi bêjî gotinê tê dawî ji bo dal Kurdê eger tişkî bixwazî bêjî. Yani gotina me dawî ev e, ji bo dal Kurd lêstikek pêwist e, pêwist e, pêwist e, pêwist e. Yani bira ne di super etanê de be. Bira were têkeve pîleya sisêya, pîleya çara lê bira xwedî lêstikeke xweser û heqîqî be. Bira hêdî hêdî dîsa ji nû ve yeko yeko di ser pîleya de biqevizin û derkevin. Ne bi vî şiklî. Ev nayê qebûlkirin. Yanî ji vir tiştek dernayê. Gotina me ya dawî. Baş. Ê baş em werin tîma me yê Kurdistanê ku tehdekî mezin ji aliyê dewletê û nîjadperestan li serê heye. Amed Sporê. Maç nayên lîstin. Lîga wan teçîl bûye. Ew jî ji xwe li mala xwe ne. Lê diviya kongreya wan çêbûna ew jî texîr ket. Sebebê vî çi bûn Elî Fikri Şah? Yani weke ku dizanim pêvajoya pandemiyê ye. Hinek yasayiyê me pê pandemiyê, pêvajoya pandemiyê hene. Tu nikarî bê destûra wezîrên karûbarê hundirîn tê civîna çêkî. Ji bo ku bela ev qedexe ev qedexebûn hebû. Sebeb ev bû. Loma kongra Amed Sporê. Wê kengî were lidarxistin? Di duê Di tebaxê. Di duê tebaxê. Di duê tebaxê de ku piranî bi dest nekeve wê mecbûr di nehê tebaxê de li dar keve. Lê ya girîng çi ye di vir de? Yanî ku ev xopana pandemiyê weke xeternakeke mezin nava dinyayê neqetandana, Bi rastî rewşa Amed Sporê ne xweş bû, wê biketana lîga sêyem. Siûda wan bû ku di lîgê de man. Ê wê ji xwe re rêvebiriyekê ava bikin, loma kongre. Ê baş e di vê kongreyê de pêdiviyên Amed Spor çi ne? Yanî biryarên girîng çi ne ku divê werin girtin pêşiyê? Hem ji aliyê tîma xwe û hem jî ji bo alîgiran divê Amed Spor çi biryarên girîng bigirin di vê kongra pêş de? Yani di vê kongrê de divê ku Amed Spor vegera ser. Koka xwe. Vegera ser kakilê xwe. Yanî tîmeke Kurdistanî ava bike. Tîmeke bi derfetên Kurdistanî ava bike. Bi misyoneke Kurdperwerî bi vê pêvajoya xwe yeko yeko astengê wan çareser bike. Ku ne ev misyon, ku ev kongre vê misyonê nede ber xwe, wê dîsa texlîda salên berê bikin, wê dîsa rêvebir werin xwe têxine şûna pispora, du quruş perê wan hebin wê herin sporciya futbolciya transfer bikin û wê kulûb bibe deyndar bibin, deynê wê wê pir bibe ji alî malî û ji alî sportîv êdî tê nikaribî îdare bikî. Loma beriya her tiştî divê ev kongre biryara vegerandina kakilê xwe, vegerandina koka xwe bike. Ev çi ye? Ev ew e ku îro pê ve ez ê bi futbolîstê Kurd û ev futbolîstê ku ez wan weke berhem diafirînim, ez wan perwerde dikim, ez ê bi wan têkevime nava vê pêşbaziyê. Di vir de yanî dive ku têk jî herî ne xem e îlla yanî şampiyonetî ne hedefeke ku em îro ji bin vî barî derên. Na, mesele ew e ku tê xelkê xwe, bajarê xwe û alîgirê xwe di heman potayê de bigirî. Ev ji çi ye? Netewparêzî ye. Netewparêziya îro ku ji me weke emir daxwaz dike ku em tîmeke kurdewer ava bikin. Û nava hikûmeta Tirk jî ji vê diqete. Yanî nexasim di pêvajoya 2015 û 16 de gava Amed Spor di Kupaya Ziyaretê de derkete fînala çarîk, di wir de dewlet bi her enstrûmanê xwe, bi her aparetê xwe êrîş bir ser dal ku Amed Spor ku riya wî bibire. Çima ku bêjin Kupaya Ziyaretê ku Amed Spor kar bikirana wê çi bibûna? Wê derketana asta UEFA'yê. Yan jî wê salê ji lîga duyem biqeviziya lîga yemê wê çi bibûna? Wê pere biketana destê Amed Sporê. Tenê perê weşanê têr dikirin. Dewletê jî naxwaze. Dewlet naxwaze enerjiya futbolê tevlî enerjiya netewpereziyê bibe. Ez hêvî dikim ku rêvebirên Amed Sporê van tedbîran bigirin û ji bela ku çi Amed Spor be çi Dalkurd Spor be ji bilî sporê piçek neteweperweriyê jî dikin bi rastî her du tîm. Ji wê alî de ez her diya jî teqdîr dikim. Îş yanî bi hêviya ku li paş nemînin ew nebin ew Diyarbekir Spora kevn serkeftin dixwazim ji wan re. Ku ez jî bi te re me her du tîm jî helbet netewperwerên her netewperestên qet bêşik ez jî bawer im lê mesele stratejiyên netewperweriyê netewparestinê daxîlî nava faaliyeta sporê bikî, tu saziyê xwe jî li gora wî ji nû ve ava bikî. Mesele ev e. Ê baş e. Em Amed Sporê jî li vir bihêlin, em derbasî Ewropa bibin. Li Ewropa wek me cara din jî got maçên temsar tên lîstin bêdeng. Her wiha bêdeng em dibîsin ku şampiyonên nû jî çêdibin. Piştî Bayern Munich, Liverpool nuha jî Real Madrid şampiyonata xwe îlan kir. Ez bawer im wer xuya ye ku li Îtalya jî wê Juventus bibe. Ferqek mezin heye di navbera wan de. Yanî şansê wî zêdetir e. Ez dixwazim ji bilî vana em behsa yekî bikin. Elî Fikrî Işık. Bi rastî dema futbolê dilîst min bi kêfxweşî wî temaşe dikir. Ew bi xwe penaberekî wek me penaber li Ewropa, penaberekî ji Cezayirê bû li Fransa bi cî bûbû. Malbata wî ji Cezayirê hatibû. Ew bi xwe li Marsîlya Fransayê çêbûbû. Piştre bû futbolîst, futbolîstekî jêhatî li Juventus lîst, li Real Madrid lîst. A herî muhîm di dawiya lîstika xwe de bû cîgirê serokê Los Galácticos yanî Real Madrid. Em behsa Zînedîn Zîdan yan jî bi navek din jêr dibên Zîzo yan jî hinike jêr dibêjin Melîkê Xupayan bi hatina wî îsal dîsa Real Madrid şampiyon bû. Tu çi dibêjî ji bo Zînedîn Zîdan? Bê şik Zîdana Zîdan e yanî gotineke din ê Zîdan futbolîstekî hêrî mezin, futbolîstekî xwedî meziyet, futbolîstekî ku naveroka vê lîstikê gul û geş kiriye. Tesîreke mezin li vê lîstikê kiriye. Yanî bi lîstika wî. Em niha hinek golên wî yê xweş jî temaşe dikin Elî Fikrî Işık. Belê, belê. Taybetmendiya wî ya hêrî û eşkere ye, Zîzû ya jî Zîdan di pozîsyona 10 numara de, pozîsyona 8 numara, 6 numara û 9 numara jî Lê wî pênc numre dil xwe dikir. Erê, erê. Lê pozîsyona ku wî dilîst di wir de fonksiyona van numara hemûya pêk anî. Loma ev tesîra wî mîsal ji bo Guardiola jî bû fikir. Em dizanin ku ew jî heyranekî Guardiola ye û gavak dest bi perwerdeya rahîneriyê kir jî pêşî çû bi Guardiola re axivî û çû antrenmanê Guardiola temaşe kir. Lê ez jî bi şiklekî taybet pê dizanim ku di nexasim di tîma Real Madrid de gava mevkiya 10 numara pêk tanî xwendina wî û wê mevkiyê îlhameke mezin da Guardiola. Guardiola ji vir Messi weke siya numara neha ava kir. Yanî vêga weke têgeh di nava dinyaya futbolê de neh numarê sexte ya jî siya neh numara tê gotin ku wê derê bala dihêlin bi şiklekî jî tîm bi xwe dadigire heremekî vala dikin, keyseke xweşik bûr bi dest dixin. Mîmarê wê keysê Zîzo bi xwe ye. Yanî lîstika wî ev îlham da rahînerê bi nav û deng, wan jî ev lîstika wî di nava lîstika xwe de weke taktîkekî monte kirin. Giraniya Zazo bi xwe bû. Zazo futbolîstekî komple bû. Erê berê milê wî piyê wî çepê ne hewka xurt bû. Lê rahînerê wî dibêjin piştî antrenmanê bi saeta bi nigê xwe yê çepê top tavête diwar pista, tavête diwar pista. Mexsed çi ye? Mexsed ku piyê xwe yê çepê jî xurt bike. Ê ew jî xurt kir. Ê ji bi qevizî topê hewayê jî pir serkeftî bû. Sînga xwe gelek pir bi serkeftî pêk danî. Rast e. Ji xwe lingekî wî rastê jî bi rastî weke çê yanî metroyekê pasên bi îsabet û şidbûna wan eyarkirî yanî weke luqum tavête hevalê xwe. Hinga ev camêr. Kek Elî Fikrî dema Zîdan tê bîra min di çîrokên wî hertim hema ez ji bîr nakim. Yek jê sala 1998 tu dizanî Kupa Cîhanê li Fransa hat lidarxistin. Zînedîn Zîdan jî di vê kupayê de futbolîst bû û kupayê jî qezenç kirin. Pir balkêş e kurê emelekî bû, emelê înşaatê. Ew stadyuma ku Zînedîn Zîdan lê bû şampiyon, Kupa Cîhanê qezenç kir. Bavê wî jî di wê di wê stadyumê de wek emelê înşaatê kar kiribû. Yanî ev jî wek çîrokekî xweş bû ji bo wî. Ya din jî ez dixwazim nêrînê te di vî warî de jî bêjim. Kupa Cîhanê ya 2006an bû bawerim li Almanyayê çîroka wî û a Materazzi. Tu zanî di atakek di encama atakek ya Fransa de dema Zînedîn Zîdan vedgere Qada navîn ji nişka de paş de vegere çû serîkî li Materazzi xist wî li erdê xist. Maçek pir muhîm bû jî di encamê de hekem qerta sor dayê ji lîstikê derket. Ez wê avirên wî tu carî ji bîr nakim. Dema ji lîstikê derket di ber Kupa Cîhanê ku li kêleka sehê bû derbas bû anha rismî wî tînim tu dibînî. Vê pozisyonê lê ew avirekî dikirin min nedît bi rastî. Li vir tê bîra min sekinî li Kupa Cîhanê mêze kir, bawerim ji avrî wiha tê dihate diyarkirin. Kupa Cîhanê, tu pir mezin î, tu qerase yî, lê namûs, şeref, heysiyet ji te meztir e wek bêje. Ji bela ku Materazzi derheqê xwişka wî de gotinên ne xweş gotibû, weka bêje ma ez ê çi bikim ji Kupa Cîhanê, ji bo min şeref muhîmtir e. Tu çi dibêjî ji bo wî? Yani helbet, helbet yanî ez Bi Zîdan re me, Zîdan rast kir, Zîdan kêm kir, yanî Albert Camus jî dibêje derheqê ehlaq de ku ez çi zanim ev bi saya futbolê ye. Ev futbol ji vî alî de karekî etîkî ye, ehlakî ye, yanî ehlakekî taybet e. Di vî ehlaqî de dileyîzî û di vî ehlaqî qebûl dikî. Ti jî pêşbazê te. Ê Materazzi rabû zimandirêjiya kir, ez bim jî ez ê lê vegerim, ez ê wî serî li nava serê Materazzi xim. Di wir de bêşik Zîdan bi heq bû û diviya bikirana û kir jî. Loma ji xwe em Zîdan bi bîr tînin. Zîdan bi vî halê xwe jî di mejiyê me de cî digire. Lê çîrokeke din heye, ew jî derheqê derhênerîya wî de ye. Weke ku hûn dizanin gava bû rayhênerê Real Madrid, erê yekî navdar e, yekî xwedî karîzma ye, yanî kes nikare derheqê futbolîsteya wî de gengeşiya bike lê Real Madrid jî tîmeke gelek qure ye, tîmeke gelek bi kibr e. Yani herkes kesî ser xwe de qebûl nakin. Zêdan dibê gava ku min futbol dilîst min çi ji rahênerê xwe dixwest? Yani min dixwest ku rahênerê min çi bike? Digot min dixwest were min teskîn bike. Were dilê min rehet bike. Were wê tirs ya jî ew xova nava min ji holê weke weqûmekê derxe. Wî jî li Real Madrid heman tişt kir. Yanî ez nikarim bêjim di alî rayîneriyê de lî Zîdan xwedî terzek ye, temsîlkarekê terzekî ye. Na ev tişt nayê gotin. Bêtir yekî pragmatîst e, yekî keysperest e û di hinek herêma de hinek guhertin çêkirin. Ew guhertin jî pêk hatin. Loma bû şampiyonê Spanyayê jî û bû şampiyonê Şampiyonlar Lîgî jî. Erê berê 11 kupa qezenç kiriye û Super Kupa, Kupa UEFA'yê, şampiyon Lîga Şampiyonan, du şampiyonên La Liga yanî jer dibêjin Melîkê Kupaya. Elî Fikrî Işık nizam gotinê te dawî hebe me wexta xwe jî derbas kir. Em programê bi dawî bînin em li bendê bûn ku pir xwendevan ji me pirsa bikin lê xwendevan wek her miletê din jî ew jî pir ew dikin şîrova dikin ew dikin. İnşallah di rojên pêş de wê pirsa jî bikin em ê pirsê bersivê wan jî bidin. Ez gotinê te dawî jî bigirim em bernama xwe bûye hawî bi dawî bikin. Yani gotina min bira bi mijara me dawî ve girêdayî be weke ku te got Zîdan berberiyekî Cezayirî bû çû Fransê wir penaber ma lê bû Zîdan. Bi çi bû Zîdan? Futbolê bû Zîdan. Vêga gava ku em behsa Zîndan dikin em dibê li teva wî işte Cezayir e, qewmê. Ev jî mijarek me ye ku spor çawa tesîr li tewebûna dike. Eynî tişt li penaberên Ewropa jî dike. Dema yek ji nav penaberan dertê. Yani hêviya em ew e ku rojekê ji nava Kurda jî kesên wiha derên û di asta dinyayê de wê pîleyê de bibin aktorên sereke. Spas Elî Fikrî Işık. Temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya programa xwe. Heftiya pêşî bi mijarên nû em ê dîsa li ber hemberî we bin, bimînin di xweşiyê de heya hefteyekî din.